Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî hûn jî babalê xwe re parve bikin, hûn jî ji hevalê xwe re bişênin, bila hevalê we jî înşallah pê xeberdar û agahdar bibin. Û gelî temaşevana pirsê we hebin, hûn dikarin pirsê xwe jî hûn bipirsênin, bipirsin înşallah piştre me bersiv bidin. Niha na bila ayetê me xilas bibin, ayet biqedin înşallah me dawiyê de em ê bersiv bidin bi zina Xwedê. Yê ku em bigihin yanî heke hinek man jî li qusura me nemêzên efû bikin. Dîsa sûretê Alî Îmran ayet 102. Sûretê Alî Îmran ayet 102. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Dîsa Xwedê Teala banga wî ji ehlê îmanê re ya. Ya eyyuhellezîne amenû îttequllaha heqqa tuqatîhî. Teqwayiya Allah bikin bi heqê teqwayiyê. Yanî heqê teqwayiyê bê çi ya? Bi wî hawayî teqwayiya Xuda bikin. Îttequllaha heqqa tuqatîhî û we la temûtunne îlla we entum muslîmûn. Û bila mirina we jî bi muslimanetî bin. Yanî bi muslimanetî bimirin. Wextê ku hûn mirin musliman bin û bimirin. Yanî ji Xuda re teslîm bin. Li ser teslîmiyeta Rebbê alemê bimirin. Yanî ne bi kafirtî, ne bi înkar, ne li ser şirkê bimirin. Bimirin û bi mislimanetî bimirin. Ê em ê çawa bi mislimanetî em ê bikin ku em bimirin? Ê her kêlîk dibê ku mirina me werê. Newlo em nizanin wê kengî mirina. Nexwe her kêlîk ji Xwedê re teslîm ba. Ha te dît wê kêlîkê de mirina te hat. Mêka niha teslîm nabim ez ê siba teslîm bim. Ê ama tu zanê ku te mênê heta siba. Ava tu mirî û bê teslîmiyet. Ê naxwe her kêlîk dibê ku em ji Xuda re teslîm bin, deqe ne kengî mirina me hat em bi teslîmtî ji Xuda re han. Êdî teqwa çi ya? Gelî temaşevanan. Teqwa ev a. Teqwa tişta qenc. Tu bikê tişta heram jî tu xwe jê dûr bikê û tu nefsa xwe biparêzê, muhafaza bikê ji çiqa tiştê ku nefsê gemar bikê, nefsê bihermênê, nefsê bilewtênê, nefsê pîs bikê. Yanî tiştê guneh. Em xwe ji tiştê wilo dûr bikin, ji tirsa xezeba Xwedê de qena Xwe Teala xezeba xwe li me neke û bila hêviya me ji riza Xwedê hebe. A hêviya me, em hêviya me li ser riza Xwedê hebe ku bê wê Xwedê ji me razî bê, em ê biya wî kin deqena Xweda ji me razî bê û deqena xezeba xwe li me neke. Teqwa ew e tu nefsa xwe paqij bike heta ku vegerê ciyê qenc. Ew ciyê qenc ku çi ye? Ku cennet e. Erê. Teqwa ev e tu îtaata Xweda bike û tu bêemriya wî neke. Tu şikrê wî bikê û nankoriya wî tu nekê. Tu wî bênê bîra xwe û tu wî ji bîra nekê. Teqwa ev e. Her tim Xuda li bîra me bê û em wî ji bîra nekin. Yanî di hemû tiştî de Xwedê li bîra me bê. Yanî Xuda li bîra me bê. Mesela te tîcaret kir, di wê tîcaretê de bila Xuda li bîra te bê. Xwedê Teala di derheqê tîcaretê de çi emr û ferman li te kirine li bîra te bê. Te xwarin xwar, Bila Xwedê li bîra te bê. Ka Xwedê Teala derheqê xwanê de çi emr û ferman kirina li bîra te bê weke wê bika. Te bi yekî re te dostanî te girê da. Bila Xwedê li bîra te bê. Ka Xwedê Teala destûra wê dostaniyê daye an na. Te bi yekî re neyartî kir. Bila Xweda li bîra te bê. Ka Xwedê Teala gotiye bo yekî re neyartiyê bike an na. Te bizewicê, di zewacê de bila Xwedê li bîra te bê. Ka ev zewaca te li gorî Îslamê ye an na? Di mîrasê de bila Xwedê li bîra te bê. Ka te vê mîrasê li gorî Îslamê payê bikê an na? Te jina xwe berdê, berdan jî cana çêdibe. Bê çilo zewac çêdibe, berdan jî çêdibe. Ka mêzene berdana te li gorî Îslamê ye an na? Yanî her tiştî de tê Xwedê ênê bîra xwe. Tê cila li xwe kê. Ez çi cilê li xwe kim, çi cilê li xwe nekim. Xwedê bêne bîra xwe. Ka ev cilê te, qiyafetê te li gorî Îslamê ne an na? Çi zilam çi pîrek, ferq nake. Tê razê. Razana te Xwedê bêne bîra xwe. Ka xewa te li gorî Îslamê ye an na? Di vê saetê de tu razê çê dibê an çê nabê? Her saet tu nikarê razê. Wela ez ê saet li 12 şevê ez ê razim. Û heta saet heştê sibehê bila kes dêl min neke. Mana vê çi ye? Roj derket û te li mêja sibê nekir. Tu nikarî heta wê saetê razî. Tu ê beriya ku roj derkeve, rabe li mêja xwe bike wî dî dîsa tu dirazê raza. Ez ê beriya nîvro razim. Ji nîvro re ma nîv saet. Ez ê razim û dêl min nekin, bila kes min şiya neke heta saet çar û nîva. Ê çar û nîva esir dibe. Ava li mêja te nîvro li te çû. Tu nikarî di wê saetê de razî. Xewa te jî bê, xwarina te jî bê, cil û bergê te jî bin, nîkaha te jî bê, tîcareta te jî bê, dostaniya te jî bê, neyartiya te jî bê, tu bi ser û dilê xwe tu nikarî bikî. Tê Xwedê bêne bîra xwe. A bîranîn ev a. Teqwayî ev a.